Kempa Şariyê yeke ji kempên awarên Şingalê. Di vê kempê de nêzîk 3000 xîveta hene û nêzîk 15,000 kesan di vê kempê de dijîn. Di rojeka baranî de me qesta vê kempê kir. Da ji nêzîk rewşa wan bizanîn. Lê li demê lêgeriyana me di nav kempê de çend kesan agehî dane me ku xîveta malekê hatiye sotin. Me jî qesta wê xîvetê kir û bizanîn çawan ew xîvet hatiye sotin û aya ziyanê wan çi bûn. Kahreba me namustemir e. Sopêt gazê lazim e em li nêva xîveta de vêxin. Heke me sopêt gazê vê neyêxistin sermaya, cemeda daka wan wina ço dor nîvrojê dor feravînê dimiewqin her do zarowî dimiewqin ev ser xwe de xwe sopê dada bi ser xwe de yêxist. Gazindên di nav kempê de pir bûn. Bi taybet ev sala salek pir baran û sarma ye. Zor caran gotin ku av diçîte di nav hindek xîvetên wan de û baran çawa ji esmana têt wisa tête xwarê di hindek xîvetan de. Em li du çadir karêne û lê debin me û av debin me û Xwedê ne dirava û wî Xwedê ne sitarekî haye em bikevnê û wî Xwedê do li qeysa a saetekê du çadir şewitî. Xwedê rewşa me kempa ne baş e, ne emel e, ne şixul e, ne tiştik tê. Em gelek bi mihtacî tiştan e. Em hêvî ne hûn Kurdistanê kêşa me teqsîr nekin. Çîrokên cuda cuda di nav kempê de hene. Li kempa Şariya hind xêzan hebûn, du sê zaro hebûn pêdivî bi çavdêriyek taybet bûn, çunke di petkeftî bûn. Hind jî hebûn di bê zelam bûn tenê jin û zaro bûn. Dîsan bo me diyar bû ku hejmareka zora gencan ji vê komalgehê berev dervey welatî çûne anku dîtina gencan di nav kempê de zora kêm bû. Selam Balayî Dengê Amerîka, Duhok.